Muzexaneya Şehîd Ferhad ya kelepûrê Kurdî li bajarê Qamişlo ku zêdeyî 1060 parçeyên kevnar û entîkeyên Kurdî cihên xwe tê de digirin, salane bi bûneya bîranîna roja ku Ferhad Sebrî di bin îşkenceyê de di zindanên rejîma Sûriyê de şehîd ketibû, di dehê meha Nîsanê de li ser dirêjahiya sê rojan tê vekirin. Lê ji ber rewşa Efrînê îsal jî muzexane nehate vekirin. Ehmed Sebrî xwedanê muzexaneyê ku bi kedeke kesayetî û xweser ev parçeyên kevnar berhev kirine, hewldanan dike ku entîkeyên her çar parçeyên Kurdistanê cihên xwe di muzexaneya wî de bigirin. Ji nav aliya ji ber ava mezin, ji Sinceqê, ji Cerehê, heta ji Efrînê, heta ji Tirka çend qet'eyê min hatin û ez gelekî ew ji not û çarê ve ez wa dime hevdu. Û îlel an jî dime hevdu ya çi bînim ez bi çi bê ez dime hevdu. Û gelek ji wana jî yanî dikarê bêjî ribek jê dosê wek Hezra Wexta min got ji bo methefeke şehîdê ye û kelûpelê kurdî ne û û misteqbel re baş cîrê werê re baş e û mesela hinek aya heta em jî 35 sal jî belkî riba va şe nedîtine. Ji heyama 24 salan ve Apê Ehmed dest bi daneheva van parçeyên dîrokî kiriye û ta roja îro jî di danehev û kirîna van parçeyan de berdewam e û dibêje ku ew bi niyaza muzexaneya xwe meztir û ferehtir bike. Lê ku qit'a hebin, çi qasî bin ez ê kirim. Yani elhamdülillah imkanat hene û ez xwazim fara kim. Ana hewşeke min feqîrî vê hewşê heye. Ana ev 250 metre mesahetayê. Min nêt ez wî bikim wî bikim qebû û berdime ser vê û ez zêde bikim. Yani min nêhête wî hek Xwedê hez kê wek ereba wî dibad emr tewîl. Heta ez sax im ez bibim hevdû. Temenê hin parçeyên ku di muzexaneyê de têne nemayîşkirin digihêje nêzî 3000 sal û ji ber wilo jî Apê Ehmed qewêtî li zarokên xwe kiriye ku deriyê muzexaneyê li pêş her kesî vekirî bimîne. Çimkî ev parçeyên kevnar samanekî netewî ne û pêwîst e bêne parastin. Yanî carna tê hewl xwe nav weke xortekî 14 salî û di vê keçike 14 salî de çiqa ew pev re bistine kêf xweş bin. Ez têm dirûnim û ez hew diş xwe li wan dibizînim. Ez wilo kêfê kêf xweş dibim. Li Rojavayê Kurdistanê tu muzexaneyên fermî ku parçeyên hevawa cihên xwe tê de bigirin tune ne. Lê Apê Ehmed dibêje ku ew bi hêviya muzexaneya wî bibe mîna muzexaneyekî netewî û her kes serdana wê bike. Dilovan Çeto, Kurdistan 24, Qamişlo.